Regeza 27an. Di pêşkêşkirina mizgîniya abedîn de divê em zelal bin ku ji hemî mirovan re bijarteyek ku an ber bi jiyana her heyî ve an jî veqetîna her heyî ji Xwedê ve dibe. Weqfên ku em pê dijîn. Peyxam 14, 6, 7 û dîsa li vir di beşa 14 de nêrînek û rovekirinek heye ku çi diqewime û dê di dawiya heyama tengasiyê de çi bibe. Û min milayketek din di wî de mizgîniya ebedîn heye û di navbera ezmên de difire dît. Mijara her heyî çi ye? Mizgînî ye. Mizgîniyek tenê ye, heye. Û ew mizgîniya ebedîn e. Mizgîniya Îsa Mesîh berxê Xwedê, berxê ku hatiye serjêkirin, yê ku gunehên dinyayê radike. Yê ku bona her gelî mizgînî bike. Ev hemû kesên ku di vê serdemê de dijîn in. Bona her gelî, nijadî û zimanî û netewî. Hemî van mirovên ku dê li ser rûyê erdê bijîn, dema ku tengasî çêbibe. Bi dengekî bilind digot, ji Xwedê bitirsin û mezinahiyê bidin wî. Ji ber ku saeta wî darazkirinê hat û bi yê ezman û erd û behrê û çavkaniyên avê afirandiye ve biperistin. Neperizin dij Mesîh, biperizin Xwedayê afirîner, Xwedayê rast û abedîn. Ger em derbasî dawiyê vê beşê bibin, em li vir li ser cîhada pîrozan dixwînin. Peyxam 14, 12, 13 Sebra pîrozên ku bi emrên Xwedê û baweriya Îsa Mesîh ve digirin di vê de ye. Û min dengek ji ezman ve bihîst û ji min re got, Binivîse. Ji niha pê ve xwezî li kesên bi aîdbûna Xwedê ve bimirin. Di vê heyamê de mirovên ku wê di Xwedan de bimirin wê hebin. Ruh dibêje, belê, dê ji şoxlên xwe re rawistin, ji ber ku dê kirinên wan li pey wan biçin. Piraniya mirovên ku di vê heyamê de li pey Îsa Mesîh bûn, dê şehîd bibin. Ji belî hin îstînasayên yên dên bê birin çolê dê bêne parastin. Lê piraniya mezin dê ji ber baweriya xwe bi Îsa Mesîh ve were şehîdkirin. Cinawir dê bibe yê ku dê wan bikuje û li dijî Mesîh. Ger em li beşê vegerin em ê vebijartek duyemîn bibînin. Peyxam 14, 8, 11 û milayketekî din yê duyemîn ji pey wî hat û got, Xera bû Babîla mezin. Û paşê di beşa bê de em ê li ser du beşên ku li ser Babîlê mezin biaxivin. Û yê ku ev gotin behsa wî dike û ev nêrîneke ku çêdibe, lê Babîl xera bû. Ya ku ji xemra zînaya xwe yê gar bi hemû gelan ve da vexwarinê xera bû. Ya ku xezaba Xwedê tîne ev e. Û ew tişteke ku dê di pêşerojê de bibe. Û milayketekî din yê siyemîn yê ji pey wan hat bi dengekî bilind got, Ev rastiya dijwar e ku em pê re rû bi rû bimînin. Ger kesek bi cinawir û bi senemekî di mînaka wî de yî biperiste û li pey eniya xwe an jî li ser destê xwe muhra wî qebûl bike, dê ew jî ji xemra hêrsa Xwedê ya di kasaya xezaba wî de bi safî hatiye amadekirin vexe û dê di wî de re li beriya berxik û milayketên pîroz ve bi agir û kawkurdê ve lêdan bê kirin. Û duhê lêdana ku dikişînin heta abadîna abedînan didome û aramiya yên bi cinawir û bi senemê wî ve diperistin û muhra navê wî qebûl dikin bi roj û şev tîne. Van gotinan veqetîna abedîn ji Xwedê ve dibêjin. Ev bi rastî nizanin ev hemî tê çi wateyê. Lê em dizanin ku ew veqetîna ji Xwedê ye. Xala ku em li ser disekinin bi regez nûçeyên baş û nûçeyên xerab in. Bi du awayan û Îsa li ser wan. Di Metta heft, 13 de peyivî dema ku wî got, Ji deriyê teng ve bikevîne, ji ber ku deriyê dibe têkçûnê fireh û rê jî hêsan e û yên ku dikevin wê gelek in. Du rê em ê bibînin ku ev her du rêyên ku li vir hatine behskirin dê di vê demê de bigihêjin dawiya xwe di pirtûka peyxamê de. Û ev me dibe pirsa raman û bersivdanê. Her çend Yuhenna bûyerên cîhanê yên pêşerojê ku ji çanda sedsala yekem pir cuda bûn dît. Mizgîniya xêrê ya ebedîn ya ku di mizgîniya wî de hatî tomarkirin çawa heman dimîne. Mînak, Yuhenna sê, 36, 5, 24. Yê ku baweriyê bi law bîne, jiyana wî ya ebedîn heye. Lê belê yê ku ji law re îtaetê neke, ew jiyanê nabîne. Lê belê xezeba Xwedê li ser wî dimîne. Em ê vê hêrsa bi rastî tê vegotin bibînin. Yuhenna 5, 24. Bi rastî û bi rastî ez ji we re dibêjim, her kesê ku gotinên min bibihîze û bawerî bi yê ku min şandiye bîne, jiyana wî ya ebedîn heye û nayê darazîkirin. Lê belê ew ji mirinê derbasî jiyanê bûye. Du rê hene, mirin an jiyan. Û ev e ku mizgîniya ebedîn e. Ev mizgînî ji bo her kesî bawer dike, nûçeyên xerab ji bo her kesî ku red dike bi Îsa bawer bike.